Ha bi rastiyeka bête behsa serokatî yanî morarekî zêde bi îsan re çêdibe, fikrekî zêde bi îsan re çêdibe. Çawa nekê de fikrê serokatî fikrekî wekhevî ye, fikrekî îsanetî ye, fikrekî mirovanî ye. Em em jî îsanetiyê dibînin em bêjin serokatî çawa nekê de wisa ew fikrê bijwîn, fikrê îsanetiyê Daxilê Şingal de bi Şingaliya re em niha em ketine tengiyekê serokatî bi fikrê serokatî fikrê îsanetiyê em me ve hat. Niha serokatî fikrê serokatî azadiya zaroka ye, azadiya jinê ye, azadiya gênca ye, azadiya giştî miletê bindest e. Serokatî ji vê yekê yanî ev heps û zêndanên serokatî wisa teng kirine. Heke serokatî wek Ez bêjim wek serokê cida cida ba, zilm kiriba, neheqî kiriba, qedl kiriba, kêrtê serokatî jiyaneka serbaz, jiyaneka bi dewlet derbas kiriba. Bes serokatî heyata xwe û xweşiya xwe hemû qurbanî miletê bindest kiriye. Qurbanî jinê kiriye, zaroka kiriye. Ji vê yekê yanî dewlet jî û ev vê miktî desthilatdar jî li dijî serokatî deridikevin. Dijî serokatî deridikevin, mînka serokatî azad be yanî dinya wê azad be, jinê azad bê. Me ev jî niha heqê serokatî heye çima serokatî heyata xwe hemû qurbanî vî miletê bindest kiriye. Serokatî hinga qedil am, hinga ferman hane serê milet, serokatî kariba Vê re hevdîtina çêbike, vê re dengê serokatî bigiha milet. Miletê bindest jî çilo ferman û qetil'am hatine ser, ew jî heqê wî miletî heye karibe serokatî re bipeyîve. Yanî çilo bibîne ew miletê bindest dibîne şîretkarî wî, bîne pêşiya milet vedike, ronayî dike, ew heqê milete jî karibe azadiya serokatî bixwaze. Niha em weke miletê Şingal em dengdarê serokatî ne. El fermanê de ew qetil'ama fermanê bi ser me de hat. Îsanekî vê dinyayê hemûyê guhê xwe girtin, çavê xwe girtin, yeke me ve nehat. Serokatî şakirtên xwe şandin, me ve hatin, 12 gelîla hatin, ew milet ew kirin, ew milet azad kirin, ew milet ji fermanê derbas kirin. Ez bêjme te eka em niha weke civaka Êzidî çi manekê de em dengdarê serokatî ne. Em tengekê de, zor û zehmetekê de zarokên me li qada bûn, serokatî fikrê xwe yê azad me vehat. Heke li wê rojê de kî îsanê me vehatba me karî îro em bêjin. Kî îsanê me vehatba li wê rojê em min ji fermanê rakiribana îro em ê bêjin filan îsanê me vehat. Bes rehma Xwedê netê û serokatî netê me yekê xwe nedî. Em jî weke civaka Êzidî nuha Em dibêjin çima nekê ve hev çend sal e, ev bûne 23 sal serokatî li hepsê de ye. Çima nekê de malbata wî, hevalê wî cida cida nikarin hevdîtina vê re çêkin. Ew heqê me ye jî yanî em tel bikin, em deynê serokatî ser xwe, em demîrê xwe rehet bikin. Yanî demîrê însanetê rehet bibe ne dewlet e, ne malê dinyê ye, ne ew e. Yanî ew demîrê me ye. Em jî çilo serokatî me xwedî derket, em jî weke demîrê xwe serokatî xwedî derkevin. Tiştê ji me bê em karibin bikin, em bêjin bila nekê malbata wî, bila nekê de dostê wî, bila hevalê wî vê re hevdîtinê çî bikin. Û ji zêdey hevdîtina jî yanî tecrîdê ser serokatî rabe. Tecrîdê ser serokatî rabe, de ev miletê bindest, ev miletê qetil'ama her ro ferman tête sêrî, ew ferman nemînin. Karibin hawara xwe bigihîne serokatî, karibin yanî wek şîretkar, serokatî şîretkarê miletê bindest e, wisa jê re şîretkar be, rêya bide pêşî, ev ferman û qetil'am li vî miletê bindest nemînin. Serî de min got yanî ke zilam dibêjin serokatî fikrê serokatî yanî mûrarekî îsanetê mûrarekî demîrtê bi îsan re çêdibe. Fikrê serokatî niha ev dewletê dîtirê ke jin dibêjin jin serbest e digera yan çe derûbere ew ne azadî ye. Ew azadiye jin li exlaqê xwe de li îsanetiya xwe de li demîrê xwe de li nê miletê xwe yanî serbest bî. Çilo kurt û kêmasiyê wê nebin. Li vî alî yanî piştî me fikrê serokatî nas kirî bi rastî fikrê serokatî azadiya jinê li hemû aliya de. Yanî li exlaq de, yanî milabisa de, li şervaniyê de. Ew jina exlaqê serokatî nas kir û kete fikrê serokatî kare hevala gotî nabêje ev yan ev zilam e ya ev ez im. Xwe, cegerê xwe, hêza xwe weke ew wî zilamî dibîne. Kare wî zilamî re şer jî bike, kare bikeve newça jî, kare bikeve. Derê zehmet de jî û kara mala xwe jî serwera mala xwe jî bi tir rêve bibe cînarê xwe yanî vî alî de hemû azadiya jinê serokatî bînin. Berî fermanê bêjme te civaka Êzidî nivistî bû. Nivistî bû. Çawa hêzê cida cida hebûn, ez gotin em ê miwa dine we xwarinê dine we bixwin û li mala xwe de bin. Her yekê ku mala xwe zef bikin muheqê min ji yekî dî nîne. Yanî niha ji fikrê serokatî de hêzê wan çêbûn, ez bêjim qeweta wan çêbûn niha ev şiyar bûne. Yanî Êzidiyê Şingalê digotin em xwe biparêzin ê me ê Kurdistan ne xema me ye. Ê Kurdistan got Elmanya ne xema me ye. Niha li fikrê serokatiyê giştî Êzidî kê derê bin dibêjin bes li xwe lê zidatiya xwe derkevin, li rê û rizmê xwe derkevin, li axa xwe derkevin. Niha ev hemû me ji fikrê serokatiyê girtiye. Em hemû me ji fikrê serokatiyê girtiye çima ev vaya Eqlîm Kurdistan Kurdiya xwe dixwazî. Ê dîtirê her yekê dînê cida cida her yekê ew dewleta xwe dixwazî. Çima Êzidî dewleteke wan nebû, ê mafekî wan nebû, tiştek nebû, her yekê mala wî mafê wî bû. Cida cida bûn. Nuha Êzidî telba yanî ez bêjim Êzidatiya xwe dikin, telba mafê xwe dikin, çima neke li hemû dera Medresê wan hene, meelmê wan ji wan in, textorê wan ji wan in, ê ez bêjim nivûsê di wan ji wan in, çima tiştekî Êzidiya nebû. Nuha Êzidî wê telbê dikin. Wê telbê li dewletê jî dikin, li hemû yanî li qetil'amekê re derbas bûn, li fermanekê re derbas bûn. Çima cidayî vê dinyayê hemû, cidayî van dîna hemû, cidayî van ola hemû dîm civaka Êzidî çi kiriye dîm Ew bine qurbanê ê siyasetê û bine qurbaniyê ê di hemû şexsa qurbaniyê dewleta. Ev yanî Êzidî şiyar bûn. Gelo çima em dîm qurbanî ne? Gelo çima keç û jinê me dîm digirtî ne? Ev derêdikeve yanî ji ber dînê me. Bêca em Êzidî jî dibêjin yanî himdele ji Xwedê niha ji berî fermanê çêtir e. Çima Êzidî hemû li xwe bûyîne xweyî. Em Êzidî jî dibêjin em me mafê xwe divê. Ma axa xwe divê, me êzidatiya xwe divê. Li vî alî de yanî gelek cida bûn ketîne nuha û berî fermanê de. Nuha Şingalê rast a yanî carna mişkîle çêdibên yanî teyare li der nade ew çêdibe. Bes ew nabe sedemê êka Şingalî bela bibin. Rast e mutî dijmin siyasetê ser me çêdike, teqîna li dera çêdike. Bes Êzidiyê Şingalê xwe daye yek. Bi êrîşekê, bi tiştekî yanî bela nabin. Niha Şingalê hine gelek hinek ser van ragihandina, ser van Facebooka dibêjin Şingal na aram e, Şingal tişte nîne, bes Şingal bi saya Xwedê û Tawisî Melek û fikrê serokatî Şingal azad e. Şingal hemû tiştê heye. Textorê me hene nêzîngên, Yanî madî û manewî hemû heye. Niha ez Şingalê dibêjim bes ev teqînê di Erdogan bisekinin. Yanî wekû dotirê Şingal heta tu bêjî bes e xweş e jî û aram e jî û tê de gelek di kêfxweş in. Niha teb'an eke niha li Şingal de ji berî piştî fermanê heta niha eke me her çend şehîd nedabûne li nêv vê rêxistinê de li nêv qewetiya eskerî de yanî her çend şehîd me nedabane Teb'an em ê em ê derkevin Şingalê berdin jî. Bes bi saya Xwedê û wê berxwedanê û wan şehîda yanî însan te'bê nebîne, zehmetê nebîne, şehîda nede azadiyê jî nabîne. Ya em hemû zanîn roja a me berê xwe dayî Şingalê û roja me gotî em ê li Şingal de wek Êzidî Êzidatiya xwe bînin, hingê me zanî em ê bedêlê mezin jî bidin. Ka em bedêlê mezin nedin, em nikarin êzidatiya xwe jî biparêzin, şingala xwe jî biparêzin. Yanî em ê zor û zehmetiya bînin, em ê birçîbûnê bînin, em ê şehîda bidin. Bes em ê her li êzidatiya xwe, li axa xwe xwedî derkevin. Niha miletê me yê kampa jî bangewaziya min ji wan jî reha ye, silavê min ji wan jî reha ne. Em wan şehîdê di wan di vê meha heşt de ê xwe em hemû bîr tînin. Yanî di zarok li vê derê li wê teyarê lê de di zarok li vê derê kuştin, di do li wê derê hatine kuştin. Yanî ev hemû siyaset em hemû êzidî ne, em hemû jê ne cida ne. Yanî çilo em ve derê şehîdê xwe van teyara tîşin, em li wê derê jî heke li wê derê li wê teyara yan bêjin teqîn çêbibe tê de bimirin, em bi wan jî tîşin. Em şehîdê wan jî bîr tînin û silavê min ji wan malbata jî re hene, ew ê birîndarê wan heyî, ew ê şehîdê di wan heyî, em hemû êzidî ne, bangewaziya min jê re heye, firq û cidayê negnê tê, nuha li vê derê Şingalê çêbibe û nebêjin yan pkk ne, em ne pkk ne. Rast bû pkk hatin me ve, pkk em xelas kirin, pkk hêz ji me re çêkir, qewet ji me re çêkir, fikir da me, bes pkk çû jî. Bila ne dîn bêjin niha em weka dayîk li Şingalê de em weka dayîk in em jî çilo ew li wê derê tîşin em jî xwîna em jî wan tîşin me navê qetil'am li wir jî çêbibin eka em êzida em êzidî xwe jê cida bikin em ê Şingalê bêjin êd Kurdistan şixulê me jê nîne ew bêjin em ê wisa bela bin. Bangawaziya min ji hemû êzidiya re heye. Ê di Elmanya bin, ê di Brîtanya bin, ê li Emrîka bin, ê di Kurdistan bin hemû bê firq û cidayî. Hinga teqînek li derekê çêbibe hemû rabine ser televîzyonê daxweyaniya bidin. Çima li êzidatiya xwe xwedî derkevin. Bê firq û cidayî hizba bide aliyekî, siyasetê bide aliyekî, li xwe xwedî derkevin, li êzidatiya xwe xwedî derkevin da em karibin Em nehilin em xelas nebin. Mena min pêşiya jî de got çima enakê de bilanê de em û kampa jêk ne dûr bin. Çima em ê meşekê çêkin eke ji bedêla beramberî me rabin yanî bêjin ev dayî got hat ke ev dayî got hat ke ew destekî bidine me. Çima me hêzek dîtiye me fikrekî serokatî dîtiye em natirsin. Em teyare jî bê şehîda jî bidin. Em bêjin em yan bi ser kevin ya bi ser kevin. Yanî em em êzidatiya xwe li pêş xwe dibînin. Miletê kampa hî ew fikrê ez bêjime te silavê min jê re hene. Ez destxweşiyê lê jî dikim. Yanî heçî jî li êzidatiya xwe xwedî derkeve. Rêzgirtina me jê re heye. Çi manekê em hemû ew hemû dayikên me ne em hemû êzidî ne. Bes ew fikrê hî ê berî fermanî ye. Ew fikrê hî ê bêjim ê partî ye yanî bêjin çima ev dayik rad be çima ev dayik wiha dike ew li wê de di xelet in. Çima nekê hî fêm nekirîne hî fermana xwe ji bîr kirîne hî ew şehîdê di xwe di fermanê komkujiyê di me niha gorê di me di komil qadê ne ew ji bîr kirîne. Li wir de bi sê sala mayîne çûne û hatîne ew ji bîr kirine. Ew li vê derê ew me kêm dibînin. Ema kêm dibînin bes ne weke wan e, cidayî wan e. Ew bilanekê de min caka dî jî got yanî silavê min jê re hene destekî bidine me, qewetekê bidine me, ew jî hatiye jê kariba vegere jî. Vegere ciyê xwe bêje niha ev dayikeke li vê derê dipeyive çima ez nikarim weke bipeyivim. Ew 380 meşekê li Şingal çêdikin çima ez nikarim li kampê meşekê çêkim. Çima ez nikarim Telba şehîdê xwe bikim, telba êxsîrê xwe bikim, çima ez li vir nikarim, li wir karin çima ez li vir nikarim, ew wê bifikirin, bêjin pa çima nekê ew li wê derê heqê xwe dixwazin, cinosaya xwe dixwazin, şehîdê xwe, êxsîrê xwe dixwazin, ez nikarim li vir bixwazim, vê bifikirin, ne bi çûna sûkekê bifikirin, ne bi çûna yanî a dereke bifikirin, mirtehiya kampê bifikirin, vê bifikirin da êzidatiya xwe ji dest nedin û rojekê Nebêjin pa wele me Şingal ji dest da, me Şingal ji bîr kiriye, li vê xwedî derkevin. Niha Êzidiyên me bangewaziya min jê re heye her yekî karibe vegere. Her yekî karibe vegere. Niha du teqînê dil wir çêbûn hemû bi dewleta kevin. Çima ne rêxistin kirîne. Ne rêxistin kirîne. Wê êvarê li wê kampê de me rast nêzîngî wê kampê hevalên min wir bûn. Min têlefona wan kir gom hemû çola dikevin. Çima nekê de hî fikrê berî fermanê tirsek vê re heye. Eke li vê kerefanê de jawanke dijminê li kerefana dî de ye. Eke li vê de jawanke dijminê li newalê de ye, wê bi çola kevin, wê bi dewleta kevin, wê bela bin. Bes hî bela nebûyîn berê xwe bidine Şingalê, em dayikê ê Şingalê, em xortê Şingal, kalemêrê Şingal hemûkê ber barê wan rabin, pariyey nan be em ê vêk re bixwin Û em li vê derê biratî bê firq û cidayê nebêjin filanî ji hizbî ye, filanî hizba dî ye, filanî hizba dî ye. Li bin sîwana Tawisî Melek de em hemû êzidî ne, em li êzidatiya xwe xwedî derkevin. Em çi sekin yanî em bêjin heta em sax in, em bêjin ya serketin ya em mafê xwe, hiqûqê xwe, êzidatiya xwe, hemû tiştê em niha li bernameyê me de ê em tel bidikin, em hemû bi dest ve bînin. Em xwîna şehîdê xwe xwedî derkevin, em ji vê rê ve nagerin. Em niha li rêyeke azadiyê ne, li rêyeke berxwedaniyê ne. Heta dayikeke ji me heye, heta zarokekî me heye ya em şingala xwe azad bikin, em dak û xwişkên xwe azad bikin, em hemû tiştê xwe bi dest ve bînin, em Em nasekinin. Û êrîşa jî ser me bîne yanî em li mala xwe rûniştî bin êrîşa ser me nayne. Em mala xwe rûniştî bin her yekê ji me bêje em li mala xwe paldaya yanî dijmin êrîşa ser me çê nake. Çima dijmin niha ji vê hêzê tirse. Ji tacê tirse, ji meclisa tirse. Dibêje eka jê vebûm yanî wê mafê xwe bi dest xwe ve bînin dûre ji destê min derkeve. Em jî beramberî wê ma em mafê xwe û Hiqûqê xwe bi dest ve bînin em dest danayên ya serketine ya serketine. Niha Şêx Semêr ew jî kî ji gundê Borika û ava 20 sala teqrîba mamostaya jî zarokê di gundê Borik hemû derisandîne niha gelek jê Bes niha el vê derê ev tiştekî cida ye. Çi manekê de? Ji me re cida ye yanî min re şi'ê me ji gundê me be, min re şi'ê me hevalê me bê vê re çin û bên û vê re em em vê re yanî danga kom bikin ew hêzeka hêzeka cida ye ji me re eka em bibînin. Em hemû niha li em hemû ez bêjime te niha em hemû li wê ewê de ne li wê hêzê de ne em hemû ji Şêx Simê re yanî bigerin denga bibînin. Bangawazê me ji Êzidiya hemûyê re hene. Hemû bibînin mireşi'ê wan yanî ew mireşi eka îro ew mireşi bi ser neket û ew Şêx Simêr me hemûa dengê xwe nedane tê yanî şixula me feşkilî. Şixula me li dereke dîtirê her yekê wê weka êd berê li me dengê xwe danê tê û çûn tiştek ji me re nedikirin. Bes nuha hîviyeke me ji Şêx Simêr heye. Hîviyeke me Şêx Simêr heye eka Şêx Simêr li nê miletê Êzîdî de bi ser bikeve û çe peleman yanê xeyr bikevne nêv şixulê Êzîdiya de, mafê Êzîdiya, tiştê Êzîdiya yanî hemû cî bê. Em jî dibêjin hîviya me ji Êzîdiya hemûyî heye bê firq û cidayî min re şi'ê xwe bibînin, dengê xwe Destê xwe deyn ser demîrê xwe. Kê ji min re kir û kê terka min da. Niha em dibêjin padê serketina Êzidiya ye. Padê serketina Êzidiya ye. Li vê derê em hemû bikevin hewldana da em Şêx Simêr bi ser bêxin da em li hebî dîtirê li fermana li qetil'ama de ew nebin. Mafekî me hebe tiştekî me hebe em karibin bigehine ba Şêx Simêr em telba mafê xwe bikin em û ew vêk re destekî yek bidine yek û do em karibin serketinê bînin. Na niha em berê milet bidina dewleta û xaric ew ne çareseriyek e jî û ew dûrî axa xwe dibin, dûrî exlaqê xwe dibin, dûrî dîroka xwe dibin, dûrî êzidatiya xwe dibin. Bi aqilê min yanî weke fikrê xwe ez dibêjim yek îsanî me çe dewlet e ew ne çareserî ye. Ew çareserî ye eke min li vê derê li daxilê Iraqê de li taybet li Şingal de em li êzidatiya xwe li miletê xwe xwedî derkevin. Niha eke padê bi ser ket Berê jî min got yanî ew weke Êzidî em deyndarê serokatî ne. Çima wî ew rê da pêşiya me û wan şehîda jî ew rê da pêşiya me niha bi ser bikeve ew azadiya Êzidiya ye li fikrê me û ew serketina me here mezin e.